شەڤابووری هەفپەیمانییە نیشتیمانیە ئۆپۆزیسیۆنا سووریە داخوایانیەکە سەرۆکێوێ هادی البەحرا بەڵاف کرد و تێدا عێریشên hêzên یەپەکê li ser sivîlên taxa Ghwêran ya bajarê Hesiça li gorî wê daxuyaniyê şermezar kir û piştî çend demjimêran malpera hevpeymaniyê ew daxuyanî rakir pê ku tu sedeman jê re bide xuya kirin. Di daxuyaniya serokê hevpeymaniyê de hatibû ku ew wekû hevpeymanî topbarankirina hevbeş ya ku YPG û hêzên rejîma Esed di roja çarşemba borî de li ser taxa Ghwêran ya bajarê Hesiça endam dabûn û têde jinek û şeş zarokên wê hatibûn kuştin û bavê wan jî hatibû birîndar kirin. Her wiha di daxuyaniya Elbehra de hevrêziya eşkere ya YPG û rejîmê li bajarê Hesekê şermezar kir û te kes kir ku partiya PYD bûye beşek ji şerê li dijî gelê Sûriye û şoreşa wê û got armançkirina wan hêzan ji sivîlan re bin pêkirina peymanên navdewletî ne yên ku dibêjin divê sivîl li deverên şer de bên parastin. Ji aliyê xwe ve Hewas Egîd endamê hevpeymaniya niştîmaniya Sûrî bi ser Encûmena Niştîmaniya Kurdî ve got em wekû Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê vê daxuyaniyê red dikin û dibêjin ku ev daxuyanî ne nerîna hevpeymaniyê û kutleyên Kurdî ne ku nerîna me ew e ku Daeş rêxistineke terorîstî ye û tu peywendiyên wê bi şoreşa Sûriye re nîne û li gorî ecindeyên rejîmê kar dike. Hewas Egîd her wiha got piştî derketina vê daxuyaniyê me peywendî bi ofîsa ragihandina hevpeymaniyê re kiriye û ji ber wê yekê ew daxuyanî ji malpera hevpeymaniyê hate rakirin. Piştî derketin û rakirina vê daxuyaniyê li ser malpera fermî ya hevpeymaniya niştîmaniya Sûrî Abdiselam Ehmed hevserokê Encûmena Geliya Rojavayê Kurdistanê li ser ropela xwe ya Facebookê nivîsandiye ku hevpeyman bi hemû pêkhateyên xwe ve piştgiriya terorê dikin û got daxuyaniya serokê hevpeymaniyê dikeve xizmeta şerê Daişê yê ragihandinê de. Hêjayê gotinê ye ku hinek çalakvanên taxa Ghwêran ya bajarê Hesekê ragihandibûn ku di encama topbarankirina hêzên YPG yên bi ser partiya PYD ve ji taxa wan re hejmarek mezin ji welatiyên sivîl hatibûn kuştin. Tê zanîn ku ev çend rojin şer û pevçûn di navbera hêzên YPG yên ser partiya PYD ve û hêzên rejîma Sûriyê ji aliyekî ve û çekdarên rêxistina Dewleta İslamî li Iraq û Şamê Daeş li derdora bajarê Hesekê derketin û di encama wê yekê de kuştî ji her sî aliyan de ketine û hîn hejmara wan bi temamî nehatiye zanîn.